Çanda ku ana vê tazê çû çanda bi navê Xweseriya Demokrat çû wê dek çû. Ew çandî bi rêberiya heval Fewza Yusuf derbas bû. Hinekî nîqaşên ser tişt nehatin kirin. Ev vana derî vedikê ji bo hîn daîmen ji bo ku rê vekê ji nîqaşê ji hîwarê ma bi rojekê û bi celsakê û du celsa û sê celsa van meselê halê çareser nabê. Lê ji bo ku rê vekê ew destpêka wê ev wefdê ku ana çû bi navê Xweseriya Demokrat û hinek binûd daxistin wek niha val daxist meselê tulaba, meselê vegera ê me yê Efrînê ev meselê şer hinkî bê sekinandin, hinkî aramî hundirê mentiqê bê çêkirin. Ev hinkî ser van hatin nîqaşkirin. Evane karekî wilo da meşandin ama çanda şanda dî taban ser du şanda hatî çêkirin. Şanda dî şandeke Kurdî behte. Û ji bo mafê Kurda bên naskirin di destûra ku bê avekirin. Ev mafê Kurda çi ye? Berî her tiştî Kurd hemû muttefiq in ser lamerkeziya di hundirê Sûriyê bê avekirin, lamerkeziyek siyasî. Yani bibêjin weke ev ev yek ji mercan e. Yek mercê wî ne ê asas ne.